Piştî neh mehan ji ketina rejîma berê, hîn jî rewşa Sûriyê di nav aloziyeke asê de maye. Ev rastiya aloz ji bo civaka Sûriyê rê li ber avakirina pêşerojeke ewle û aram digire û gavên çareseriyê dereng dike. Ji bo nîqaşkirina van aloziyan û yekkirina nêrînan li ser pêşeroja Sûriyê, Meclisa Sûriyeya Demokratîk MSD'ê civîneke berfireh ji pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê re li bajarê Hesekê li dar xist. Civîna berfireh a MSD'ê tê de hevserokatiya meclisê, endamên wê ên ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê û nûnerên partiyên siyasî yên di bin sîwana MSD'ê de amade bûn. Derbarê civînê de Berdevka Yekîtiya Jinên Êzdî ya Sûriyê Hediya Şemo ji Rojava TV re axifî û paşperdeya civîna li dar ketî aşkere kir. Nîqaşê ku îro tên kirin ji kesê ku rabin nîqaş kin taybet ji rewşa siyasî rewşa Sûrî ê ber bi çi ve herê piştî neh meha ji hukm yanî li gorî hevpeymana dehê Adarê yanî heta serê salê hevpeyman pêk werê rewşa Sûrî diyar bibe lê va niha kana meha yanî wexta em derbasî meha deha jî bibin hê ew çareserî nehatiye kirinê. Yanî hêviyê me jî ew in di vê komxebatê de, di vê civînê de tewcîhat û telîmatê ku derkevin ê ji bo pêkanîna peymana dehê ê Adarê bin, ji bo hemû Sûrî bin, ji bo siyaseta îro ser Sûrî tê meşandinê. Ber ku rastî jî şerkî yanî îro şerkê min jî şerkî nefsî miletê Sûrî jiyan kê. Endamê Meclisa Sûriyeya Demokratîk Ezîz Silêman jî destnîşan kir ku rewşa li Sûriyê pêwîstiya xwe bi guhertinê heye û MSD aktorekî sereke ya vê guhertinê ye. Îro li gor derfetê şert û mercê ku em Sûrî tê derbas dibin divê guhertinek çêbibe. Ev guhertin di mecalê siyasî de ye, di mecalê rêxistinî de ye. Guhertina ku di Sûrî divê, divê çareserîk hebe. Di hemî aliya de yanî di aliyê civaka navdewletî de ê ku îro bêtir dixwaze nêzîkî Sûrî bibe em jî wek MSD'ê wek alîgerê Rêveberiya Konser in, alîgerê Qesedê ne. Bi rastî rolek mezin tê xwestin ji MSD'ê ku gavekê ew jî bavêje ji bo pêşeroja Sûrî. Civîna berfireh a MSD'ê bi encamnameyan bi dawî bû. Ji wan, xurtkirina aramiya navxweyî û pêşîgirtina li kaoseke nû li Sûriyê, avakirina Sûriyeyeke yekgirtî, pir alî û nenavendî.